Wekû ramana. Ez ez nexweş im. Ez te'ban im. Sikerî min re yê, deqt min re yê. Pişta min dîsk bê re yê. Yanî hemû çi nexweşî min re heye. Yanî ez va di vê mehê de di vê mehê de ez sê derba hatim min sed 200 hezarî daniye. Sed 200 hezarî min daniye. Ez yanî weqa çîka me nake imkaniya me te nikare em van dermana bikirin. Te ji vê dabûye de? Lê qey nizam heke ji vê nedabûye de jî bes ev new'a gelek e. Daxilî û xaricî bes ba'd ma inno. Çar nexweşê me ne dayika min û pîreka min û du zarokên min. Hacetê derman in, dermanê wan li Hewlêrê gelekî giran e û cana em pîrekeke Bexdadî ji me re feqîrê ev du sal sê salê wê ne keçika min emeliyat kir û derman jî ji me re tênê em fêr dikin êdî her gavekê bêjinê de ez carna çima seydeliyê heta seydeliyê jî esarê wan e seydelîkek 25 in seydelîkê 15 ne carna îxtîlaf dikeve seydeliya de. Û em tên wela cana bi 200 dolarî derman ji min tê xwestin cana bi 300 dolarî û ez kur nakim ji min nayê. سلوبيا وبيطبطب عندنا السكرتيرات اثنين بيظبطوا بالضبط. Em ji ber zirûfê wedayê kempê em û yê xelkê kempê em nas dikin, em arîkariya wana dikin qedr el-mustata in kan di rêya se'ra dermana re ku ino em deyn didin carna yan carna hineka em ji wan nas tên yan hineka jê em se'ra cumlê ji wan re hesab bikin. Û mubadera me ya dî jî di rêya fuhusatê tibî re jî em nis il-qîmê em hesab dikin ji wan re. Ew jî deyn bê an kesek pê re nebê em dûv re em ji wan distênin. Muayenat jî muayenatê doktora jî yanî li vê dekê 10,000 em muayenê hesab dikin ne weke Hewlêrê wana 25 û 15 wana ji ber em wedayê xelkê kempê em dizanin çawa ye. Û heta yek feqîr jî bê nikaribe muayenê bide jî yanî doktor mubadere şexsî ji wana dibêje muayenê ji wan nestênin. Evna yek jî evna ev Pylex evna ev newekî gelekî mucerreb e. Weke evna çar roja de.